Mehmet Göktaş. Doğru haber. Ger Hamas Kuvayi Milliye. Devi varide jixwe misqal zerre şek û gumana me tuneye elhamdülillah. Yani do Müslümanên ku li Anadoliyê li dijî îşxala Rojavayî yanî li dijî alema Xerbê çawara bûn serpiyan û serhildandan dest pê kirin, îro jî Hamas û saye. Hamas li dijî cepheya kufra Siyonîst a ku Filistîn îşxal kiriye mücadeleyê dide. Pêr Birêz Erdogan axaftinek kir. Em Erdogan ji dil û can pîroz dikin. Vê carê bêtir eşkere û zelal got. Beriya niha gotibû Hamas rêxisinek berxwedanê ye. Lê vê carê bêtir eşkere û zelal û bi dengekê bilind got. Her wiha di rageşiya Îran û rejima Siyonîstê jî axivî û got İran heqdar û mefdar e. Ev beyan jî mühim û giring e. Her çi qas me bi şelaxtiyê jî îtham bikin, em ê ji rastiyê re bibêjin rast e, ji şaşiyê re bibên şaş e. Dibe ku hin kes wisa jî li ser vê gotinê rexne bikin û bibêjin, divê ev peyv û qiseyan tenê di gotinê de nemînin, di tetbîqê de bila bê kirin. Em jî ji van kesan re wiha dibêjin. Ger di welatên din, bilxasa di welatên Ereban de jî bi vê rengê beyan û daxuyanî bêdayîn û li paş van gotinên xwe bisekinin, em bawer dikin ku Siyonîst û destekvanên wan wê gelek bihejin. Lê mixabin û maalesef li wan deran ev deng dernakeve. Em vegerin sernava nivîsa xwe. Ger Hamas Kuvayi Milliye wê demê divê ümmeta İslamê him îdarevanên welatan him jî xelq di vî warî de mesuliyetên xwe bicîbînin. Lewra ji Asyayê heta Efrîqayê hemû Müslüman bi can û malên xwe destek û piştgirî dan Kuvayi Milliye. Ez dixwazim li vê derê bala we bikşînim meseleyek mühim. Zewatên medyaya iqtîdarê xwedî li vê gotinên Erdogan derneketiye. Tenê bi awayê xeberê derbas kirin. Dawiya wê nanîn. Tê xuya kirin ev gotin û qiseyên Erdogan li xweşa wan neçûye. Derbarê Îranê de li ku derê mabûn hücûmên xwe yên li ser Îranê didomînin. Hal ev e ku wexta gotinên Erdogan li xweşa wan biçe, heta sereyekê bibin û serê wan biwermînin dibêjin. Heta milletê aciz nekin, ji ekranan naxînin. Weka min got, li xweşa van begefendiyan neçûye. Gelo haya Erdogan ji vê yekê heye yan na. Li gor me ev gotinên Erdogan mühîmin û divê ser van gotinan neyên mixumandin. Divê berdewamiya van gotinan bên û çi hewce bên kirin. Gotinên ku min pêr gotibû ez ê dîsa bibêjim. Erdoganê ku tewr û helwestawî li ser guherandinê ye, divê vê guherandinê di ekranan de bide dest pê kirin. Bi van hîsiyatan îna her kesî pîroz dikim.